13 Xaç temam bû. Yûhenna 19 Sîh Vegeriyan bû destpêkirin sê, me dît ku Adem û Hewayê şikestin îna ku guhdariya Xwedê bikin û li şûnê fêqiyê ji dara zanîna başî û xerabiyê vekir û xwar, redkirina wan bo guhdarîkirinê derbarey wê darê hevpişkiya wan li gel Xwedê xweşî pê dibir hate wêrankirin. Herwesa ciwaniya temamiya afirandina wî bi şêwazekê tirsinak hate birîndarkirin. Lê ne bi şêwazekê bêomêdane bû. Berî Adem û Hewa bişên rastiyanî derbarey nefretê têbigehin, Xwedê ragihand ku planek hebû da ku ew hemî tiştan jinî çêkete ve. Li wî demê me di her rawestandineka xwe ya da di nava Pirtûka Pîroz de ev plana qurtarkirinê dît, li dîmahîkê em gihiştîne gopîtka wê. Dubare, em xwe dibînîn ku berê me yê li darekê, ne wek ku wê dara destpêkê li baxçeyê. Çi tiştê serincrakêş derbarey evê nebûn. Ew ji çeqên xwe vebibû û wekû xaçê lê hatibû, da ku bo xaçdanekê bihête bikarînan. Rêka hilbijartî li dev Romaniya bû sêdaredana xirabtirîn tawanbaran. Li ser wê xaçê kesê duyê ji sêyaniya pîroz hebû. Kurê Xwedê bi xwe, yê ku bi hemî wateyan bûye mirov, ew êkemîn kesê ku jiyaneka bêguneh û rasteqîne jiyay, bi xirabtirîn rêka hey hate sêdaredan. Belê çi rêkên dî nebûn. Demê ew bihayê wê gunehê dayî ya ku gelê Xwedê ji mêje pêdivî, wî got, Temam bû û serê xwe çemand, ne wekû desteserkirin, belkû serkeftin. Yûhenna 19, Sîh. Piştî Îsayî mizgîniya bi cih înana sozên Xwedê û gihiştina paşayetiyê ragihandî, ewî nêzîkî sê salan bi fêrkirin û ragihandina evê mizgîniyê ve borandin. Wekû dîndeha afiretê yê ku ji mêje li hîviyê û yê ku dê serê marî herişînît. Ewî karên iblîsî ji nav birin û dijî nefretê bi rêja derêxistina giyanên pîs û saxkirina nesaxan û heta rakirina miriyan ceng kir. Wekû dîndeha Îbrahîmî ewî bereketa amadebûna Xwedê dubare înat nava gelê wî da. Di hindek haletan de wekû demê wî li ser kaniyê li gel jina Samerî axiftî, Yûhenna çar, ew dest bi înana wê bereketa Îbrahîmî bo hemî miletên li ser erdî kir. Ne wekû hemî babkalên wî yên berî wî, hetta Ademî, Îsayî bi temamî peymana li gel Îsraîlê bi cih îna, destûrê Xwedê. Ewî her tiştê Xwedê ji gelê xwe daxwaz kirî encam da. Belê arîşek hebû. Piştî ew ji derbederiya li Babilê vegeriyain, cihûyan dîsan peristgeh ava kiribû ve û sîstemê qurbanîdanê danavibû ve. Dubare, her sal di cejna derbasbûnê berx wekû pêguhor li cihê gelê Xwedê dihatine pêşkêşkirin. Dubare û sêbare, kahinan berx ser jê dikirin wekû bîrînanek derbarey dadî û dilovaniya Xwedê. Belê berx têra hindê nedikirin ku bihayê gunehê pê bihête dan. Me di Îşaya 53 de dît ku dîmahîk pê guhorê gunehên gelê Xwedê nabîte berxek. Nexêr, diviya ba ik ji wan ba, pêdivî bû ew ê sûzpêdayî bît, yê ku pêşkêşiya xelkî diket û wekû pê guhorê wan dirawestît. Pêdivî naket bû me cihê mendehûşiyê bît, demê Îsa dibêjît ku karê wî ew nebû, xizmeta wî bihête kirin, belku ew xizmetê biket. Erkê wî yê serekî wekû xizmetkarek ew bû, xwe ji pêş gelekan vegorî biket, Merqos 10, 45. Demê ewî ew çende gotî, ewî amaje bi Îşaya 53, 11, 12 didave. Ew xizmetkar bû, ne bi tenê li ser wî pêdivî bû ew peymana Xwedê bi temamî biparêzît da ku wê biket ya ku Ademî û Îbrahîmî û Îsraîlî û gelekên dî şikestin înay bikin. Pêdivî bû Îsa pêngaveka dî jî wêvetir çûba. Pêdivî bû ew bihayê sizayê wan hemiyan û jimareka bê dûmahîka yên dî jî ku ji hejî bûn ji ber gunehên xwe bidet. Û ji ber hindê Îsa berev xaçê ve çû. Li dev piraniya cihûyan di çerxê êkê de ev e cihê şokê bû û dibît kufrî bû. Ewan pêxemberayetiyên zeytkiriyê Xwedê Mesîhî yên xwandîn, belê gelek kêm ji wan girêdan di navbera kurê şahaneyê Dawidî û xizmetkarê azarkêş de kir. Ji ber evê çendê. Gelek ji wan çi hizir derbarê Mesîhê azarkêş de nebûn. Ewan hizir kir Mesîh dê wekû paşayekê dagîrker hête Urşelîmê û Romaniyan ji bajêrî derêxêt, paşî ew dê erdê Sûspêday dagîr ket û paşayetiya Dawidî damezrînî teve û ser demekê zêrînê nûî bo Îsraîlê danî teve. Demê gotgotkan li devera Yehûdiyayê derbarey Mesîhî dest pê kirîn, pêngava diya lojîkî wekû serhildanekê bi dijî Romê hate dîtin, li dîmahîkê xelkî hosa hezir kir ku takerêka ku Îsa dişiya biselmînît ku ew Mesîh e, bi rêka têkşikandina dijminên Xwedê bû. Kêm ji wan kesên dî yên ku xwe bi Mesîh daye zanîn, ev tektîke bi kar îna. Evan zelaman hewl da leşkeran kom bikin da ku Romê têk bişkênin, belê bêyî ciyawazî yan ew ji bajêrî direvîn yan jî dihatine sêdaredan. Ev ca weko Îsa di xizmeta xwe de berdewam bûyî, her kesek çaverêyî wî bû ku pêngava xwe bi dijî Romê bihavêjît. Li dîmahîkê, hindek ji wan hizir kir ev e dem hat. Piştî geşteka dirêj ji mala wî li Celîl, Îsa bi rêkeka bi heybet ku di berê de weko ahenggêrana paşayekî çût Urşelîmê de. Xelkî çeqên darqespan jê vekirin û silavî wan dikir. Cilobergên xwe ji ber xwe dikirin û danane erdî da ku rêkekê bo Îsayê dirust bikin û digot, Hosana! Yê bereketdar e, ew ê bi navê Xwedanî dihêt. Yuhenna 12, 13. Her sal bîra me bi evê hatina serkeftiyane li roja Êkşembiya Darqespê dihêt. Bêguman, Îsa di hizra xwe de bi serkeftin ve çût Urşelîmê de. Belê mehal e ku gelek ji wan yên ku wê rojê aheng digêran tê gehişt bin ka dê serkeftina Îsayî çi înît. Îsayî çi caran hewl nedaye Romê dagîr biket. Belê demê hefta piştî gehiştina wî derbas bûyî, hindek rêberên Cuhiyan li gel Yehûdayê Esxeryûtî, êk ji şagirdên Îsayî, pîlangiriyek darişt da ku wî bikujin. Yehûda li derfetekê digeriya. Îsayî dizanî ku ew yê berev xaçê ve çêt, berî ew çûyî. Ewî diviya şîva cejna derbasbûnê li gel nêzîktirîn şagirdên xwe bigerît. Ew li dîf rêbaza asayî ya şîvê çûn. Belê ewî nanê şikevaker kir. Îsayî tiştekê seyr got, Ev e leşê min e. Merqos 14, 22, Paşî ewan pêk ve ji perdaxê şerabê vexwar. Wî got, Ev perdaxe peymana nû ye, bi xwîna min. Ku pêxemetî hewe dihête rêştin. Luqa 22, 20. Ewî digot ku leşê wî yê şikestî û xwîna wî ya riştî di soza peymana nû bi cih înît. Piştî demekê kurt, heman şagirdan ew bihayê tirsinakê pêdivî bû ew bide dît. Îsa hate girtin û berev xaçê ve hate birin û li gel du tîroristên siyasî hukmê mirinê li ser hate dan. Dibît em zalame bin yên ku li hîvya Mesîhekê dî bûn ku Romê bistînît. Ewî li ser wê xaçê azar kêşa, çi goman tê de nîne ku Îsa di azareka dijwara leşî de bû. Belê ji bilî ku kafilman divê di berê te bidene çi û bawer ji çi bikey, ev e ne mezintirîn azara wî bû. Belê mezintirîn azara wî dûrkeftina ji Xwedê bû. Li wî demê sengiya gunehê li ser milên wî wekû xizmetkarê azarkêş ew dûmahîk pê guhor bû. Pêşkêşkarê ku sengiya gunehê û torebûna Xwedê li ser milên xwe hergirtî. Ewî di azara xwe ya dijwara giyanî û hestdarî de kire hewar û peyvên Zebûr 22 ê gotin, Xwedayê min, Xwedayê min, boçî te ez hêlam? Merqos 15, 34, Belê ew ne dûmahîk peyva wî bû li ser ewê xaçê. Demê Îsayê tam kiriye sehkê got temam bû, serê xwe çemand û giyanê xwe ji dest da. Yuhenna 19, 30. Li dîmahîkê ev e qurbanek bû yê ku dê bihayê gunehê bi carekê û heta heta det. Bi dirêjahiya çerxan kelê Xwedê qurbanên pêşkêş kirîn, yên ku bi tenê amaje bi dahatûyê dida. Ewan qurbanan çi caran kar bi dîmahîk neyînaye. Sala bihêt, heyva bihêt, roja bihêt, dê qurbanekê dî hête dan. Belê êdî ew tişte nema. Wekû dîmahîk nêzîk bûy. Zêdebarî azara wî ya dijwar, zêdebarî êşana wî. Îsa bi piştrastî ve dişêt bêjî temam bû. Di azara wî de li gel ewan gunehbaran gorê wî li gel xirabkaran hate destnîşankirin û bi veşartina wî di gorê Yûsivê Ramiyê maldar de ew di gorê dewlemendekî de hate veşartin. Îşaya 53, 9. Bi hîratiyên biçîk û mezin, Îsayî bi temamî pêxemberayetiyên xizmetkarê azarkêş bi cih înan. Li dîmayîkê, dîtina giyanewerên dabeşkirî ya ku Xwedê berî evan salan hemiyan bi Îbrahîmî dayî hate bi cih înan. Her wek ku wî gotî, ew dê wê çendê ket, Xwedê azara sizayî wergirt ji ber me hemiyan yên ku destûrê wî dişkênin û peymana wî piştguhve dihavêjîn. Ew bi xwe ew bihaye da. Yek ji şagirdên Îsan yên ku wê şevê li gel wî nivêsiye, wî bi xwe li ser xaçê gunehên me di leşê xwe de helgirtin, da em derbarê gunehan bimrîn û bo rastiyê bijîn. Yek Petrûs du, 24. Belê ew ne dûmahîka çîrokê ye, ji ber ku heta demê Îsay di azara xwe de kiriye hewar ku Xwedê ew hêlaye, ewî dûmahîka Zebûra 22 dizanî. Piştî hingê di Zebûrê de ku bi hawareka bêumêdane dest pê diket, Dawidî nivîsaye çunku wî pişta xwe nedaye tepeserkirî û sifkatî bi rezîliya wî nekiriye, rûyê xwe ji wî wernegêraye. Demê hewara xwe gihandiyê ewî guhdarî kiriye. Zebûr 22, 24 Ji ber ku ew temam bû, ji ber ku bihayê gunehê hatiye dan, mar hatibû têkşikandin û hêza mirinê hatibû ji nav birin. Piştî sê rojan şagirdên Îsayî ev çende bi şêwekê êkser dît. Hezrên serekî di xwedêniyasiya pirtûka pîroz de, pêguhorî, qurtalkirin, peyman, çîrok heta nuke. Xwedê paşayetiyek afirand û ew paşa ye, belê ewî mirov afirandin da ku pêşkêşiya wî di ew ê paşayetiyê de bikin. Ademî û Hewayê ev gaziye red kir, ya ku berê wan daye gunehê û mirinê. Belê Xwedê soz da ku bi rêka dîndeha jinê marî têk bişkênît. Ew ê ku dîndeha Îbrahîmî jî ye, bi rêka xêzana Îbrahîmî û bi taybetî dîndeha şahaneya Yehûdayî bereketên peymanê dabû ev ê cîhanê hên, çunku xelk hemiyê tometbar bû û ji hejî mirinê bûn. Qurbanên destûrê Mûsayê aşkera bûn, pitir bi aşkeratiya wî pêdiviyetiya wan bo pêguhorekî bû, xizmetkarê azarkêş. Bi rêka xizmetkarî û karê giyanî Xwedê dê peymanekanî danît û jiyana her û her di esmanên nî û erdên wî de bi gelê xwe det. Îsa ew e yê ku bi rêka wî ev soze dihêne bi cih înan, ê kemîn car bi rêka mirina wî weko qurbanê gunehê.